Belê bînerên têja û xweştivî, bînerên Badîna Sad dubare vegerayne dîdara xwe, dîdara taybet li gel poleka pêşmergên qareman û pêşmergên mevrezên seretayî yên Yeketiya Niştîmanî ya Kurdistanê. Heval Îsa Mîr destpêka mefreze wextê dabeş bûne ser devera da an ku herekî kertek û mîhwerek daye. Ew çawa peywendî hebûn gel serkirdayetiyan gel qiyadê? Belê. Ewil xêra di nava dikim, ser serê me hatin. Pîrozbahiyekî di şeş dikin bo Yekîtî Niştîmanî Kurdistan. Ez ê wekû dîtina xwe ev xweşiya he, ev azadiya ne ji xwe ve çêbûye. Ev e hemî bi xwîna şehîda û xebata pêşmerge çêbûye. Ya wî pêşmergê niho cemaet behsê diket. Hinek hat got heger Emerîka neba me Kurda hema tu car netat nezivirî ser cihê xwe. Belê heger Kurd neba Emerîka jî netat. Herekek hebî, Kurd hebî, siyasetmedarê me hebîn ya got Mam Celal ji derve hebîn heta Emerîka li hawara me hat. Ez ê wekû xwe bêjim wextê sala 74ê neksa 75 e çûme Îranê. 11 heyva malên Îranê Qaçaxî ji Kermeşan em hatin Sûrî. Ba eyalê me Sûrî bî. Nav axa Iraqê re. Nav axa Tirkiye û Tirkiye re. Em hatine Sûrî li wê dê Yekîtî Niştîmanî Kurdistan tesîsa wî çêbî me peywendî li gel kir. Êk ji wa kak Bozê bî Bozê Ehmed. Taban ew Bozê jî binemala me ye, axayê me ye û hem hevalê me ye. Vêca ew li wê dê bî, me hemiya me xwe kire yekitî. Me hingê çi tama hizba filan bî vana me nizanî me xwedanê tevanga xwe bî. Kurdayetiyê. Belê kurdayetiyê eh. Vêca wextê bozê bî yekitî em jî hemî bîne yekitî. Du mesulê me hebîn digotinê Brahîm Ezo, Yûnis Ferhad ev her du yê minteqî bîn. Nav me digeran, dihat em hişyar dikirin, gotinê mesela Şoreşa Eylûlê çawa têk çû. Mesele ya hosa bî û ya hosa bî û ya hosa bî, xwendin kêm bî û siyaset kêm bî, vê carê divê em rabin, divê em cihê wa nehêlne vale. Çavê miletekî wê li riya me ye. Bi wî destdarî em qane kirin, em bîne êkitî û mêşkê me jî tejî bî. Û me rabî ser xwe sala heftî û ji xwe 77ê yekî şeş Me Firza Hisên Baba Şêx em ji Qamişlo derketin şef. Ev e jî li gel me hat Hedîd Bozê Kak Bozê. Em hatin gundê Til Xatûnkê û Mizgeftokê em di wê re anîne ber têla Sû Hidûd. Ber têla Hidûd du rêberê me hebî yek digonê Binû yek digonê Gundol her du birayê yek bîn. Êzidî bîn. Ewa bi qama têl qetan deh 12 ev gûnîkê telîs. Danîn ser têlê û da dewsa me jî diyar nebit ji bo hinek dî. Û hêdî hêdî me da ser me hidûd qut kir. Me hidûd qut kir ji maweyê du saeta vêca seyda av verda bi hikûmeta Tirkiyê av verda bi wî hidûdî heta vîrê em çûne teqnê de. Gelek ji me bê pêlav jî xilas bîn. Bê pêlav. Em hatine çiyayê Daska. Çiyayê Daska em bilî bîn serê çiyayî. Gelî gilwê de hedi bijî geliyê çiyayê Torê ye. Em çûne wê dê du sê malê qereç wê li wê dê ne. Du sê konik in. Ji nêza guhê me têşit. Ji birsa. Em çûn pênc şeş kar wê li derê wek konan e. Wek reşmalan e. Erê me got ev banehî ne û bêpez in xudankar in. Û em jî çûn rêjtin Elîxan mesûlê me û em firza me li gel Elîxan e. Elîxanê Hamid Axa. Wela wextê em çûn rûniştin hema me dît her sê mala girte her pênc şeş karê xwe şerjî kir. Yek kar nehêlan. Wey qurban madem hîn mêvanê me ne ya me bo çi ye? Hîn jî wê bo me dikin em jî wê bo xwe dikin. Kuro babo rawest rawîn feqîrên piştre me nizanî qereçin haşe bo xwe ço kar ji xelkê dixwestin anîn wî gelî dixwarin. Wextê em çûn wê dê her çar pêncik bo me şerj kir. Rabî rêkirine beled herkî me pêlavekî lastîk cê re anî. Herkî me cot û gore anî û me xwe pêk anî êvarî cimaetê me ji Cizîrê hatin. Em kirine di qelabekî de û çadir jî berda ser me got da kes we nebînit hezex du tebeq e. Hindek çayxane ma çayxane li ser we nebînit. Û em di nêva hezexê re birin berê me da ava mezin. Em hatin xendek û cerahiyê. Em anîne xendek û cerahiyê em li gemiyê ya berê ya me digot gemiya koçera. Em li wê gemiyê derbas kirin çiyayê Dêra. Em wê şevê mane li dêra, şeva dî em berê ve bînê vatiya û em çûne Şirnex û welhasil em çûne ketin Geliyê Goya û wekû bîrhatin şevekê em ê di Geliyê Goya de çin em 15 16 ekin du rêberê me hene digonê Fexrî û Salih her du jî ez dibêjim sax in. Ha em rê ve çin wisa me dît. Elî Xan el esas mesûlê me wî li pêşiyê ye. Qederê du saeta sê saeta em di geliyê goya de çûn em carekî sekinîn me got ka pişt vî berî em çixarekî bikêşin. Em berê xwe dine me yê emeyê mesûlê xwe berze kirî. Elî Xan tinî ne nav me de mesûlê me. Salih Fexî ka Elî Xan? Wala min zan. Elî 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 çi? Cehda siyarê Ne gelek dûrî me ye. Tombêlê tirkî diborin, yê medenî diborin, yê eskerî diborin. Wala axir wextekî me dî ewî dengê xwe ho kir, ewî gazî me kir. Werên, were nezê li vêrê me. Erê vîja me got tu li wî ma tu boçî nayê. Wala em lê zivirîn. Mam Elî te çê dikir got Xwedê em rê ve tatin wedî em xewa me tatin. Got ez rê ve bî vîja got min xewnin dît. Got xewnê de got min lingê xwe bilind kir got min got ez ê bêjim cehnim kirî. Got piyê min kete ser berekî û ez xwe nivistî me. Got ez ketim ez xwe mam. Wextê ez xwe mam dilê min rabû. Min dît wê heyîn çûn devê min nevê ez gazî weke. Wala werhasil me sîlaha wî ji mil girt û me rextê wî ji mil girt û hêdî û hêdî û hêdî û hêdî em hatin em çûne Kispiyanişê. Bîra salfa dirêj e em çûne Kispiyaniş gundê Jîrka. Em mane li wê dê nehdeh roja elesas wekî me gotî wereqe li gel mesolê me. Em her sê mefreze li wê dê gihan yek ya Elî Xan û ya Mistefa Xoxê û ya Hisên Baba Şêx û ya diya kê bî. Em em her çar pênc mefreze li wê dê gihan êk em bîne dora şêsta, 68 tiştî wisa çêbî. Wekî Babê Elî gotî. Em li wê derê mane di wî gelî de El esas em çav li rê ne derbas bin Zaxo. Nîganê xwe beş kin. Ev em firza aydê vê de û ev aydê vê de û ev aydê vê de. Ê ew bî bêca hingê me peywendî bi cemaetê Qiyada Muwaqit re kir. Hingê mesolê we jî Ebû Enter bî. Kat Ebû Enter got belê got me divêt em û hûn bigihêne êk tiştik jî fêm bikin. Got bila. Li kîrê got li gundê Ripin. Nêv goya. Şev em ji meqer derketin û baran dayê heta em gihana Ripin Kispiyan û şo Ripin jî teqrîben sê saeta zêdetir dûriyek e. Heta em gihane wê dî sih pêşmergê goya jî bes bo hîmayet li gel me heta em bidexilin Iraqê ew dizivirin. Gotin Xwedê ev em ê hatine binî çiyayî û ev Ebû Enter ne diyar e. Got baba hûn vê de rûnin em çar dê çin. Çar çûn hatin got Xwedê bira Ebû Enter wê hatiye. Her du rexê çiya girtiye. Bija ez neşim ser mesula xwe bêji we herin. Hema hîn çûn û li her du mila hîn girtin. Hînê bêjin cemaetê goya em ê xistin kemînê. Şehsên golam naçin. Qazi di bo rêkirin Ebû Enter got xem nake bila bê me her du çiya girtiye ji ber silametiyê. Şêx Hesên got na wala ve ne silametiyê. Em hosa nayên. Got babo bila Ebû Enter û çar pêşmerge li gel bên Şêx Hesên û çar pêşmerge li gel biçin. Di neqeba me vêca tişta destê me de ma zûr ma. Çiya ew ê tê de ne û zûr em ê tê de ne. Wala me jî zûr girt û her baran tê de. Xwe teqneka şîn e, xwe ser û çavê me jî şîn bûye. Wextê Şêx Hesên û çar kes çûyî êk ji wa ez bî. Ew heşkil dira her rûniştin em jî vê dêrin û yê wa jî dira her rûniştin ew em wisa serma bes dengê we tê me. Şêx Hesên gotî kake filan kes got belê got ev e Kaxiza Serok Barzanî wa li gel me ye, îtîfaqîya wî û Mam Celal, Baqir Yasîn, hingê Baqir Yasîn wî yê me qiyada qewmî he. Ebdicebbar Qubeysî gotiye lijna tensîq me çêkiriye em harîkariya êk bikin. Sîlehê we nebit em dê dine we, yê me nebit hûn dê dine me. Em dê pêk ve derbas bin mintiqa Behdîna, ne em dijî partî baxivin, ne partî dijî me baxivit. Em dijminê me diyar e. Û ev e wereqe jî. Ev em wereqe îna Şêx Hesên gotî ez bê wereqe ji Qamî jî derneketime. Û ez bê wereqe jî çi xorta nadim pê xwe. Pîç nakim, nadim kuştinê. Ez bi imza Mam Celal û Kak Mesûd hatim. Welhasil pêk nehatin. Pêk nehatin ku bizivirin. Bizivirine Sûrî. Di wê halî de, di wê nexweşiyê de, di wê baranê de em car dî zivirîne Kispiyaniş. Em hatin Kispiyaniş, geliyê Kispiyaniş. Wê rojê vêca wextê me xwe keşif kir, êpa em zêdetir me hesabat kir û em tirsiyan. Ji hema me em nîvî haris bin nîvî dirûniştin. Me ya hosa bû. Kemal xwe nehat mêvaniya me. Wextê çavê me li Kemal ket, heçkî em çûyîn sûyî hingî dilê me xweş bî. Wela wextê hat dezavê di çentê xwe derxist tekek pakîtê sûrî derêxist. Got baba eve bo xelkê sûrî hediye ye, bo pişmergê me yê sûrî. Herkî me pakîtek da me ew. Ê Tektor Kemal xwe camêr ji Qamjîlo rê ketiye yan Şamê rê ketiye. Ez çûm min digot eyalê min çi diket. Got kêf kêfa wan e. Hemî silava li we dikin. Û yek û yek ez çûme malê wan min û kak Bozê yek û yek em çûne malê wan min gotiye ez ê herim. Me zanî jî mesela eve qiyadiye û însanekî mezin e û ciwaza çêkî derkevin muhim ê. Ne çawa negeraye. Ê got kak Şêx Husên we çi kir Şêx Husên got hal û mesele me re hûses çêbûyî me û hevalê me re û eşayîrê goyan e û hemî eşîr. Ê Kemal Kerkûkî got Kemal Xoşnav got heta sobe. Sobe em mal wê dê û roja dî em mal wê dê Kemal got kom bibin. Çar vê milî, dor vê milî, sê vê milî, pênc li vê milî êdî hemî werin kom bîne. Wala em kom bîn. Ka Kemal got zanin me got belê. Got em hatibîn xebatekî. Em hatibîn miletê xwe hişyar kin. Madem neqeda em dê zivir nebe. Me got nexêr em nazivirin. Ma em ne biçûk in. Û em ji wê dê anîne vê dê. Da roja li vê dê min cadî bizivirin. Got na na. Me got em herin em ê çi bêjin miletê xwe yê Sûrî. Wê bêje herga min firsekiya we çê ber çiyayê û dizivirin te ve. Got na xelkê çi eleqet pê ye, ew şixulê siyasetê ye, ew şoreş e. Êvarî em kom kirin û rêberek hat ji gundê Kispiyan ji kete pêşiya me. Em hatin ser cehdê. Ser rêka çete bo Çemanê. Em hatin ser wê rêkê Qela Beg û taksî got li wê de em ê xiznet Qela wê de. Goya jî li wê de zivirandin hema di do tenê got bila li gel me werin. Cimatê goya jî zivirîn rê nema. Û ew Kemal wê li siyara xwe siwar e ew kete pêşiya me mana ya wî cewaz e bes yê me museleh in. Axir em ber qereqolê re borî em nedîtin dê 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 welhasil em anîna avêtine rexê Colemêrgê. Heşt saetan em qela bê hatin. Em anîne rexê Colemêrgê em li wê rê danîn got ez şareyê qut kin. Wela me şare qut kir me xwe day çiya. Em çûne wî wî gelî de me berê xwe dayê zilamekî cilê kurdî û cilûbergê kurdî kiribû min got Îraqî ye. Me berê xwe dayê ev e gundê Osman Bamernî. Çavekî wî nuqsan wî û xortek dijî wê li gel e. Telîsik samon û hinik me'lubat û ça û şekir wî aniye û wî çayî pêşiya me. Wala me xwar. Em mane li wê dê ya wekî kak Mela gotî ji wê dê em çûne nav jîrî jêriya. Joriya jêriya. Em çûne wê dê ew li gel me gelek baş bîn. Yê Ehmedê Kokel. Ew li gel me gelek gelek baş bûn. Yekî em teslîmî yekî kirin, yekî em teslîmî yekî kirin. Heta heyvek û 16 rojan ji Qamişlo heta em gihane Xwekurkê. Em ji wê de birêketin, em çûne Xwekurkê, kak Mela ew mesele got. Em çûne Xwekurkê, me digot yek pêşmerge li Kurdistana Iraqê nîne hema em tenê ne. Ji nîka destpêke. Me bi xwe wisa digot. Me digot eva dîtir mesûl bû me xweş dikir bijîn got meqerê li wê derê ye û meqerê Doktor Xalid Seîd e û meqer hewî li wê derê me digot nexêr Xwedê ji me pê ve nîne mecmûek me rê kir îbade bî û mecmûa me jî xirba dînî ne. Ne Ereb ne mesela xelkê Silêmanî Hewlêr nav me nîne me xirba dînî ne ew bedênî jî kitê Zaxo ne Duhok û minteqa me ya aha minteqa xir ew in Şingalî. Em çûn wextê em saet çarê êvarî derbas bîn bira me pêl axa Iraq me da wê avê aveke tenikê li hudîd. Me da avê Xwedê wekîlê te bê dem demê Xwedê ev de ev wext e. Ez bêjim te yek însan nema xwe navê te erdê nê vê axê de yek însan nema nekire gîrî. Ew remle bêhne dikin danî ser serê xwe. Ya pêşa sal em ji axa xwe şoyîn. Hemiya kire girî. Vêca min yarî dikirin carê vêca min digot Şêx Hesên erê ev axa me vêca çira hîn digirîn ya we ma mayî hove maye. Min digot Şêx Hesên. Me welê yarî pê dikirin. Wela wextê em rabîn me tu çavê xwe şûşt zomek hol wê dê Xwedê wekîle min got eşîra mîran e. Mane mîrayê me jî hikûmeta Iraqê avê dibîn cisirmendan û xilîlkan û wan min digot ewn hatine baniha. Em av hinik bane li wê dêne me got ev kî ne got ev herkî ne. Ê min got dirust e Xwedê miletê me jî nav dane zozana. Em çûne wê şevê mane li wê zomê zilamekî extiyar ez em bîne mêvanî dodo em herekî bine malekê. Heval ebid destpêka hewe wekî hîn bûyne mefrezên seretayî pirsyare yanî giring e we çawa peywendî hebû li gelêk yanî. Em xêrhatina hevala hemiya dikin ser xêr hatin ser çava hatin gelîgî bi xêr. Em wekû pêşmergê dîrîn xudanê şehîdê seretayî em daxwaziya kêfxweşiya Mam Celal û hatina wî dikin înşeallah çimkî bo me wekû rojek mubarek e hatina Mam Celal. Em wekû 74ê em 75ê em aware bû li Sûriya 75ê êkitî 22yê heyva pênc Tesîsa Êkitiyê hat danîn bes hindek mesûlê wê hazir tune bû yek jê Fuad Mesûm ji derve bû heta re'ya wî standin kete êkê heyva şeş 75ê de 75ê tesîsa wê hat danîn 75ê em heyva 11 çû teqrîben me dewre li Şamê kir heyva 11 heta heyva 12 teqrîben kete heyva Sala 76ê êkê heyva şeş ev pêşmergê me evên seretayên mefreza Brahîm Ezo çekdar bîn çûne Kurdistanê. Kurdistanê Şehîd Seîd jî li gel wa bîn bîne sê mefariz. Ne Şehîd Seîd an çar. Çar mefereze bî êk Emer Brahîm Reşo, êk Ebdurehman Sincarî, êk Ezet Sincarî û Husên Ehmed. Çar mefariz bûn. Ew mefarize bija Şehîd Seîd li gel wa bîn û em man wê dirê ew ew rê ketin çûn. Piştî ew rê ketin em jî man li ser karê xwe yê tenzîmî û hizbî û wacibê hizbî çi kete ser me me hate kirinê heta cemaetê Şêx Husên û ew rê ketin 77ê rê ketin. Ez jî li gel wa çûm heta nîvê rê teqrîbe Şêx Husên ez dîtim. Şêx Husên wextê xwe de ew Ebû Elî ew li gel babê min secdê de bû û wextê rex Ebû Elî jî em li wê dê wek yekîtî man. Li min zivirî got tê çi bikî? Min got wela hal û qetî ev e. Got wela camêr nehişt ez bêm. Pişt re li min zivirî wel min kir gote min birayê te şehîd bûye. Wan ew 76ê ew çûbî. Ev 77 e yanî. Û me nizanî şehîd bîne şehîdê me. Li wê derê ez virandim. Piştî ez virandim em hatim û karê xwe yê tenzîmî kir û hizbiyatî em wan heta 81ê 81ê wekû cûd çêbî mala Sedîq jî mewcûd bî mefarizên hidûdî wekû Sûrî û ma Sûriyê hate kirinê û tenzîmatê xwe me kirin heta 83 84ê hevalê me kete mufawdata de û em jî dîsa manê Iraqê de. Sûrî. Sûrî de efwen. Em mane Sûrî de dîsa me wekû karê xwe yê tenzîmî kir heta notoyekê notoyekê me dê davête sîleh û em hatine Kurdistanê û supasiya we dikin. Heval Şehîd Seîd ew karesata ke te behs kirî ew çend heval şehîd bûn li destpêkê ew çawa bûye û çi sebebek li pişt bûye û çi meremek li pişt bûye? Pişt min bûn û navê qiyada muwaqet hatin me û xelkî goya bûn û hemû em girtin min zoma zêviya li wê re em girtin em bî şer teqrîben nîv saetekî sê çarekê saetê saetkî me şer kir piştî hingî çi mecal nema cemaetê wan teslîm bûne teslîm bûne me girtin êxsîrî girtin em birine Hedrîşî gundekî birine Hedrîşî li wê re 15 20 rojan mane li wê re piştî hingî em birine şikefta bavê me li wê re 20 kes bûn. Sê kes cih de şehîd bûn. Ev Ebdurehman Evîdî, Ezet Şingalî û. Yekê got Ehmed Ercef û Sabir Ereb. Her sê li wêrê şehîd bûn, her sê hevalên me. Em evî dî 17 kes birin bo şikeftê. Ew jî wedî çile hat. Çawa bû şikeftê? Ha? Çawa bûn? Şikeftê ra bûn. Ew jî kuştin û Hatin remê kirin. Remê kirin.